Zeviyên çandinê ne li gundên sinorê qeza Amêdiyê. Di nava van zeviyan de berhemên coracor berhem dihên. Lê bi gotina cotyaran ji ber zêdebûna rêja berazan piraniya berhemên wan hatiye jinavbirin. Şûlê me felahet e. Felahetê jî dêkeyn, dêkeyn, dêkeyn dihête xwarinê. Dê birosêt noxû jî heta heta nête xwarinê. Dihêt kevîtê gindur bî nahêlît, şitî bî nahêlît, kulind bî nahêlît, tirî bî nahêlît, gulberoj bî nahêlît. Ew tiştê wisa nahêlît ebed. Neyên malekê û du mal û sê mal. Hesab ke gundê pîrozan a xwe rê û pê de jî. Bo çêtê bû şev sala û ev sala ne em çên binekê kulindî bi xwe biçînîn, ne em çên binekê gindûrî biçînîn, ne em çên anî hemû çi tiştê wê ser ket hemû her xwar. Anî çi parastin hemû parastin me çi nebû li berazî bikin. Û xwedî berhem hemû pîç û pîç hemû berhem nihêla. Berhem dihête xwarinê dibêjin sibahê diçîn meselen Evî tiştî dê jê vekin dê bi xwe benfiroşin. Te hingî dîte şevê çûn berazê ketî xwe tiştek nehêle û xwe wî jê xwe raqeldi. Her çend e berdewam çavdêrî di nav van rez û bîstanan dihête kirin lê karîgeriya wan her li ser heye. Em çavdêriyê jî dikin şevê bes çavdêriya me em neşînin û mistemir mistemir bêtin. Taban her tesîra me diketin çiko gelekê min şeye em çîne cihekî cihekî dî pîş diket. Neşîn hemî erdo bigirîn. Zerara ku mezin me diket. Xasatan her sal me diket. Bes ev sala yanî zêdeyê hedî. Cotyarên deverê diyar dikin, eger karîgeriya berazan li ser zeviyên wan nebît dê berhemê wan baştir lê hêt. Dildar Arif Kursat News, Devera Amêdiyê.